Belê temaşevanên hêja niha jî birêz Ne'me Dawûd endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li vê derê bi min re amade ye. Dembaş birêz Ne'met. Dembaş. Birêz Ne'met beriya ku em behsa civîna we bi Mewlûd Çewîş Oxlu re bikin, niha şandek ENKSê bi Îtîlafê re dicive, mijarên ku dê werin behskirin wê çi bin? Silav birêz ji te re ji temaşevanan re. Şanda me îro li Stenbolê bi Tîlafêr dicive. Belê. İstikmal ji civîna me berê bi Tîlafêr re hat kirin beriya 40 rojî. Belê. Dehê meha çû. Me rêkeftinek bi wan re tewqî kiribû em û Îtîlaf. Ew rêkeftin jî xuya bûn ser sê xalê esasî bûn. Me lijnak bi hev re çêkiriye, lijnak muşterek wê întîhakatê deverên Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê bişopîn û karibin rawestînin û bihêlin xelk karibin bi aramî vegerin cîwarê xwe. Û me bi hev re îdana texyîra demografîk kiribû. Yanî ew li jina muşterek jî ana bingeha wê hatiye danîn. Hevalê me li wir wê vê meselê bi wan re munaqeşe bikin çawa ev li jinahan dest bi karûbarê xwe bikin. Baş e. Eger em vegerin civîna we bi Mewlûd Çawîşoxlu re, yanî bêhtir mijar û babetên Kurdistan yên ku hatine behskirin, ji bilî bi babetên Sûrî, em bêjin Idlibê, mijarên Kurdistanî çawa hûn ser rawestiyan? Ji xwe çûna me yê Enqereyê cem Wezareta Xariciya Tirkî ser daxwaza me bû. Ev daxwaz jî zû ve ye, ne ji îro de ye. Beriya ku em herin îtîlafê bibînin, me dixwest em Wezareta Xariciya Tirkî bibînin. Yanî ême em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî hûn dizanin em îtarek siyasî ne, baweriya me bi karûbarê siyasî tê. Û em xwe dibînin beşek ji muarada Sûrî bi giştî û em xwediyê mesela Sûrî bi giştî û xwediyê pirsgirêka Kurdî bi taybet in. Em di warê siyasî dixebitin. Ême ji me re gelekî muhim e em têkildarê çi dewlet bin, çi hêzên xwedî bandor bin di pirsgirêka Sûrî bi giştî de. Ji me re gelekî muhim e em têkildarê wan hêza bin û nerînak me li cem van kesa hebe û em karibin alîkariya wan bixwazin di pirsgirêka Sûrî jî û di pirsgirêka Kurdî bi zat jî. Û Tirkiye yek ji wan dewletê giring e di ezema Sûrî de dewr rolek wê muhim heye di ezema Sûrî bi giştî de û li ser sînorê deverê Kurdî jî. Yanî Tirkiye girîngiyek wê navdewletî heye, girîngiyek wê îqlîmî heye. Di nav muarada Sûrî de heye û pirsgirêka herî mezin hûn dizanin pê piştî derbasbûna hêzên Tirkî li Efrînê û li Girê Spî û li Serêkaniyê yanî tesîrek xwe yî mubaşer li miletê me daye û xelkê me koçber bûne întîhakatin fezî ev grûpên çekdar derheqê miletê me de dike muhawelatê texyîrek demografî li deverê tên kirin. Ev umûra nagiş erê me bi tîlefêr munaqeşe kir. Lakin bêguman Tirkiye yanî giraniyek wê mezin heye. Bi mantiqê xeydê û bi mantiqê Yanî îdeolojiya û zikreyata û mantiqê kînê em nagihên tu devera. Em dixwazin bi rengekî diplomasî, bi rengekî siyasî em karibin muanata miletê me texfîf bikin û mijara sereke gi guftugoya me li gel Wezareta Xarciyê ev bû. Dema ku we behsa binpêkirinan kiriye li deverên Kurdistanî wekû Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê, bersiva birêz Oxlo çi bû? Yanî ji xwe Oxlo wezîrê xarciya Tirkî û Tirkiya nehewcî em bêjin yanî rolek wê hebû ew jî di vê meseleyê de baş zîrek in di meseleyê siyasî de. Yanî wan Her dibêjin û em alîkariya miletê Sûrî bi giştî dikin û li cem wan em dibînin aramî li welatê Sûrî bi giştî çêbibe bes di riya çareseriya siyasî re emeliya siyasî ku li Cinêfê bi rê ve derje û teyîda wê rêyê dikin. Ev yek du do û em ne dijî tu ne tu pêkhatên Sûriyan in. Li cem me pêkhatên Sûrî hemû giş wek hev in. Di nav de Kurd yanî dibêjin zimanê wan î ku bi me re diştexilin. Û Kurd pêkhatekî esasî yê di hundirê Sûriya de û em dixwazin yanî em û Kurd em dostê hev bin û em ne dijî Kurdan in. Wilo didin nîşandan. Temam. Yanî em jî vê nerînê cihê kêfxweşiyê dibînin gava ku bêjin em ne dijminê Kurdan in û em teîda mafê Kurd li Sûriye dikin. Yanî gotinê wan ez dibêjim. Û gotin em jî dibihîzin yanî hinek întihekat çêbûne li van deverê ku em tê de em jî nerazî ne jê û kêfxweşiya xwe jî anîn di rêkeftina me û tîlafê de bi nisbet van pirsa û yanî gotin em dixwazin xelk vegerin devera xwe û em jî dijî tevgera demografî. Em bêjin çima sînorek nayê dayîn ji bo van bêpêkirinên ku li van deveran têne encamdan. Tirkiye rast e desthilatdariya wê ji ser grûpên çekdar derketiye ku heta ku ev grûpên çekdar bi serbestî û azadî van binpêkirinan li deverên Kurdistanî encam didin. Na yanî ez dibêjim ev çekdarana bi serbestî van întîhakatê xwe dikin. Kesek tune yî dojê wan hat bisekin û keskî nexwestiye bi rastî dojê wan hat bisekinin. Yanî nexwestine bi rastî dojê wan hat bisekinin. Nexwestin wan ji xwe bixeydîn, çekdar in tên bikaranîn wextê ku lazim dibin ji wan re. Lakin tebîî karekî ku me kir û miletê Kurd kir û û di nav dewletên dinyayê de û li cem Re'yil Am il Alemî û me karekî baş kir. Yanî tehdaya wan me da nîşandan. Aniha ew jî me re dibêjin divê ev kiryarana bên sekinandin. Yanî heta em karekî nekin û em nebêjin kes nasekinîn. Divê em ji xwe re karekî bikin. Lakin ê me yanî wek encûmen ji me re muhim bû em nerîna xwe Bi zelalî bigihînin Tirka. Yanî em ji wan re bêjin ême ne bi mentiqê dijminatiyê em dixwazin bi hev re bidûnûsînin, bi mentiqê cîrantiyê, bi mentiqê dostaniyê pirsgirêkek heye em hêvî dikin em bi hev re karibin çareser bikin. Ev kiryarana bi qasî teedel me dikin wek milet, wilo teedel sumeta Tirkiya jî dikin. Madam ku dibêje ez alîkarê şoreşa Sûrî me, ez alîkarê miletê Sûrî me. Ne maqûl e tu alîkarê miletê Sûrî bi ji alîkî û tu xelkê Sûrî jî van kiryara derheqê wan hat bike. Me nerîna xwe giyand wan e û me ji wan xwest di van babeta gişa de alîkar bin di çareseriya van pirsgirêka de sivik bikin. Em bi hêvî ne yanî me kedek kiriye. Ev kedaya wê çiqasî pêk bê wê here serî Ser kar û barê me dimîne. Her karnasek Rojê divê divê em dengê xwe bigihînin her kesî û em vê kedê Baş e birêz Nehmet yanî destpêka axaftina xwe de te behsa komîteke hevbeş di navbera we û Îtîlafê de kir. Em dixwazin bi bi hûrgulî te behsa wê komîtê bikî. Çend kesan pêk tê wê kengî dest bi karê xwe bikin li ser erdê? Ême li gor îtîfaqa me Me îtîfaq kirî ku komîtek bilind ji encûmen û ji îtîlaf bê teşkîlkirin. Ew komîta hanê cihê wê, cihê xebata wê, cihê karê wê diyar jî ku li Serê Kaniyê, li Girê Spiyê, li Efrînê. Ev sê cîn cihê karê wê nayê. Ev komîtaya ji heqê wê ye komîtên herêmî çêke ji xwe re, komîtên herêmî yê fer'î biçûk çêke, yek li Serêkaniyê, yek li Girê Spî, yek li Efrînê. Ew yanî lijnê ê biçûk wê li ser erdê bixebitin, alîkar bin bi çawa karibin van întîhekata rawestînin, çawa karibin alîkar bin xelkê vegerînin devera xwe. Wê bi vî şeklî ev licana çêbibin. Heta aniha lijna bilind hatiye çêkirin. Ew ê di hîn nehatine teşkîlkirin. Ew lijna bilind jî yanî tesmiye bûye bes karê xwe bi yanî mubaşeret nekiriye heta ana. Ji bo wilo jî texîr bû, texîr bû, dereng bû, em nerazî bûn ji vê derengbûna han. Ê îcar çûna me Tirkiye belkî alîkar be di vê meselê de hinekî bileztir bikin. Yanî sedemên der derengketinê kî bûn? Ê kesên ku aliyên ku bûne rêgir. Yanî ma ne kes nabêje ez ez seb rêgirê vî karî me. Hicet hene, kar in hene, yekê dixin pêşiya yekê texîr bûye heta ana. Me jî got zêde texîr bû. Em ana dişopîn, em dixwazin bilez. Karekî ji vê meseleyê Baş e birêz Nemet te got ku ew ê li ser erdê kar bikin, nivîsgehek li Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê. Ev îqtîraha me ye. Belê. Eger hûn Îqtîraha me ye eger bi rê ve çû ev nerîna me ye a encûmen in wê kar bi vî şeklî be. Eger em bêjin eger çûn dest bi karê xwe kirin, garantî hene, daman hene ku. ew ji aliyê grûpên çekdar ve neyên armanckirin û werin parastin? Bine garantî terefê esasî di rêkeftinê de îtîlaf e. Îtîlaf yanî ev grûpên çekdar ne giş bes pirê wan Dest bi destê wan de ne. Gelek hinek ne di bin destê wan de ne. Bes Qismek jê ê ku bi nav tabiî îtîlafê ye, ew ji xwe hikûmeta demkî heye a îtîlafê, tabiî wezareta dîfaa wê ne, ew ê bi wan re tensîq bibe ku ewamira bidin ku karibin alîkar bin bi van komîta re ne dihûjêna bisekin jî. Tabiî me ji Tirkiye re jî wek dewlet jî xwest Alîkar bin bi îtîbar hêzên wê çekdar hene di mentiqê de û hêzê wan destê wan dirêj e dikarin umûra ber bi rê ve bibin ev jî me ji wan xwest ku ew alîkar bin. Birêz Nehmet mekanîzm aliyê yên ku vegera van derbedaran wê çawa be tevî ku em dizanin kesên ku malbatên ku niha derketine em bêjin piraniya wan karmend bûn, endam bûn di asayîşê de, em bêjin yanî wê çawa vegerin, lêborîneke giştî ji wan re wê veg were belavkirin, wê çawa vegerin ev ev der bi der? Ew mekanîzm wê komî deyne, ez nikarim bêjim wê bi çawa deyne, bes ev nuqta bi zat me munaqeşe kir bi îtîlafê re. Me got ne maqûl e yanî miletek bê muaqebekirin bi sebeb hinekî miletekî tu muaqebe bike. Yanî îdara zatî hebû li deverê. Xelkê pêr pêr şixulî ne. Me got jî xelkê ereb miletê me ji deverê ereb bi qasî ereb şixulî ne bi vê rêveberiya han re wek ew kurd pêr ne şixulî ne. Xelk feqîr bûn, xelk ji xwe şixulî ne. Çêtir bûn ku muhacir bibana ji xwe şixulî ne, feqîr in. Ne maqûl e ew kesê ku îdare kir şixulî bi em wan muaqebe bikin ji ber tu ji xwe şixulî te zarokê xwe xwedî kirin. Qet'en wê newlo be yanî çênabe miletek bê muaqebe kirin ji bo vê meselê. A rast ew e, a rast ew e yanî ne yanî ne mesela efwê ye kesek yanî mutehim tune ye. Ew eger navên mueyen ji wan hene wana muleheqe dikin îşê me jî didin bes milet bi şekil am keskî mutehem çênabe hebe. Xelk ji heqê wan e vegerin mal û milkê xwe. Û divê ev yanî ev karek bi bi menaxek bê tewfîrkirin. Menaxê esasî jî me wê çaxê jî got ana me ji Tirkiye re jî got. A esas gi hêzên çekdar ji nav gund û bajara vekişin. Eger hêzên çekdar di gundekî de bin, zehmet yek veger malê xwe. Yanî divê hêzên çekdar ji deverê, ji gund, gund ji bajara vekişin, wê çerê belkî itminanek çêbe li cem xelkê karibin vegerin. Baş e birêz Namet, hinek em behsa derbederiyên derbederên ku ji Idlib û Helebê tên berev bajarên Kurdî ve çi Efrîn û Girê Spî û Serîkanî be. Ev prose demkî ye yan bi rastî guhertineke demokrafî li herêmên Kurdî tê encamdan? Yanî ev malbat ew ê çawa ew ê vegerin ser mal û milkên xwe? Yanî bina mesela texyîra demografî, texyîrek demografî mena ku heye. Eger xelkê deverê bên danalîkirin bi zor û xelkek di bi şeklekî mumenhec bînin têxin şûna wan de. Ji bo alîkî ser alîkî pirtir bikin. Em dijî vî karî ne. Û Umemul Mutehide jî dijî vî karî ye. Û Amerîka ne gotî em dijin û em qebûl nakin û Ewropiya jî gotî em dijin û em qebûl nakin. Do Tirka jî gotî em jî dijî tegyîra demografî ne. Bi vî mefhûmê xwe yê şam. Êma em wek Kurd em dibêjin texyîrek dibe. Texyîrek hinek ev fesail lê çekdar tune ne ê li van deverê. Xelkê xwe, merivê xwe, malbatên xwe, belkî hinek ji cînîn dijî wek melûmat li cem me gotînin deverê Kurdî cî bi cî dikin. Ev navê texyîr gerek nebe. Lakin di ana di ezema şer de gava şerek çêdibe û miletek koçber dibe kes nizane berî wî na li ku ye, li kîjan gundî rûniştiye. Mueqet xwe xwe diparêz ji qesfekê tu nikarî jê re bêje di gundê min re derbas nebî yanî meselak din e ana wetayê Sûriye wetakî taybet e şer û pevçûn e lê ew ê ku mueqet tên li cîkî rûdinê sibe wê vegerin ew tiştekî din e texyîra demografî a bi şeklekî mumenhec xelk bên rakirin û hinkî dî jî bên şûna wan ew bikin lê di zirûfê koçberiyê de aniha koçberek ji ber Gula baz dide yanî wetakî wî xas heye bi çênabe cîbicî bibe di malê xelkê de. Di malê xelkê de çi nabe cîbicî bibe. Baş e birêz Namet me ser Idlibê em axivîn, ser derbiderên Idlibê. Çarenivîsa Idlibê wê çi be? Taybet di çarçoveya civîna we de we behsa mijarên Sûrî jî kirine. Idlib wê ji bo kê were radestkirin? Tevî ku me dît di van çend rojên borî de rejîm û Rûsya bi şêweyekî baş pêşve çûn û bakurê Helebê û Idlibê xistin bin destê xwe de. Yanî pirsgirêka Idlib yanî Sûriya bi giştî bûye pirsgirêkê mueqed. Sûriya bi giştî wilo bûye. Xasatan îro mesela Idlibê xuya bû jî diyar bû ev çend mehek hazirbûnek jê re dibû. Milyona xelk devera Idlibê çêbûne. Bi deha fesailê museleh tê çêbûne. Mintiqak xefd mintiqet xefd tesîd yanî ji meşrûê ji Asîtana. Ew lihevkirina ku li Estana bû ji bo mentiqa Xefsa Tesîd xuyayî ew lihevhatin, ew lihevkirin bi rê ve neçû. Ew lihevkirin bi rê ve neçûyî. Eşkere ana hiceta hebûna Cebhet Nesra û xêrî Cebhet Nesra ji hinek fesailên irhabî û tehdîda deverên Rûsî ê ku li deverê şerek îro li dar e wadihe nîzam dike, Rûsya jî dam dike, Hulifa dam dikin. Yanî dixwazin deverê vala bikin, xasatan du rêj hen riya Heleb Şam, riya Heleb Lazqiyê divê têxin destê xwe ana teqrîben xistine destê xwe de rê ve diçin. Ev meselak îqlîmî, meselak dewlî, tefahumatên dewlî jê re lazim in. Kar û bar jê re dibe bigihên tefahumekê. Lakin li bigihê çi astê wilo. Baş e. Birêz Nehmet dawîn pirsyar ez dixwazim ji te bikim. Bi rastî kolana kurdî vê pirsyarê dike ku di demekê de yekrêziya navmala kurdî niha em bêjin li dar e di navbera we û PYD'ê de. PYD herdem berê xwe dide Şamê. Em bêjin ene kesî jî wekû îtîlafê de ye, seredana Tirkiyê dike, rêkeftinan li gel wê îmze dike. Ev hevkêş, ev muadele wê çawa were wergerandin? Yanî Tirkiye li aliyekî û Şam li aliyekî û tevî banga yekrêziya navmala Kurdî tê kirin. Na yanî ême bi nisbet me yekrêziya mala Kurdî tiştekî hacetek me pê heye. Ji xwe tebîî ye em Kurd yek bin, devera em lê bin wê ew baş be. Di nerîna me de helwestek Kurdî îro bibe yek wek encûmen em lê dinerin. Darûrî ye. Lê cê me xuya ye. Cê me em di nav muarada Sûrî de ne. Yek, di do me ji xwe re dîtiye li emeliya siyasî dibin Qeraratê şer'îya dewlî de ew riya ku çareseriya ezema Sûrî bi giştî bike û tê de jî meselê Sûrî û netewa û di nav de jî pirsgirêka Kurdî hel bibe. Em vê dibînin yani. Bi nisbet kî der Şam, kî ner Şam evaya ji wan tê xwestin me em nikarin rê li pêşiya kesî bigirin bes ême nerîna me ev e. Eger ke em helwesta Kurdî em ava jî bikin û em bêrin ji xwe me em bêjin wek encûmen em munfetih in ser van mubaderata em bi yekrêziya Kurdî re ne. Ême em dibêjin wê hêwar bibe heger bû cê me xuya ye û hedefa me jî xuya ye. Siyasiyen em Sûriyak demokrat federal jî dixwazin. Qewmiyên em dixwazin mafê Kurd di destûra Sûrî pêşerojê de cîbicî bibe, mafê pêkhatê Sûrî gişa jî meselê demokratê giş bi cîbicî bin. Ev riya me ye û bi riyek silmî, bi riyek aştiyane bi alîkariya hêzên navdewletî û Cinêfê re here. Birêz Name Dawud, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas ji bo te jî.